Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê ji xwe mê behsa çîroka serkeftiyekî bikin. Endezyar Cîhad Ehmed ji bajarê Efrînê ye. Herî dawî beşdarî amadekirina lêkolînek di warê teknolojiyê de bû pêşkêşî hikûmeta Elmanî kiriye û hatiye bicihkirin. Bêhtir agahî em ê nas bikin. Ji endezyar Cîhad Ehmed niha bi me re yê biriya telîfonê sibeha te xweş be. Roj baş mamoste, roj baş ji kesê din e temaşe dikê, roj baş ji biyar re. Gelek spas roj baş ji bo te û destpêkê jî ez bêjim pîroz bi erêkirina ew lêkolîna ku hûn beşdarî wê bûne di amadekirinê de. Spas ji we re. Belê hew behsê ilmî me çêkiriye. Di warê teknolojî de bû teqrîben dûra salekê em li ser kên de dişaxilin. Salek di mehe. Belê. Baş e em ê behsa lêkolînê bikin, agahiyan bêhtir ji te nas bikin. Birêz Cîhad di destpêkê dika ji bo guhdar û bîner we nas bikin. Hinekî wilo tu xwe bide naskirin. Belê navê min Cîhad Ehmed e. Belê. Ez ji Efrînê me, Efrînê me bi taybet ji gundê Meydankê. Meydankê. Min magister magister hendest malûmetiyê û îtîsalat xwendiye. Ez xericê AUL me li Libnanê. Û ez niha li Almanya me ji deha sala vir de dom. Baş e. Xwendina te yî di warê malûmata de û di warê têqenî de û teknolojiyê de ne li welêt bû mamoste Cîhad, li Libnanê we xwend vê xwendinê? Belê mamoste min li wê derê hendesê xwend li Cama AUL hew cama erê Emrîkî matemede û di pê re min mecistêr jî li wê derê temam kir. Û di pê re ez paşê daketim Sûrî dûra salekê mam û em goçber bîn hatin Almanya. Baş e, li Almanya we tu xwendin kir mamoste? Hew bi xwedê li Almanya destpêkê ez gihîştim vê derê min yanî min xwest ino ez doktora temam bikim û me dest pê kir jî dûra teqrîben salkê kêmtirî salkê me dest bi doktora kir li vê derê. Li cameyê dirêz din lê paşê ez pê hesîm ino şixul ji min yanî nêzîktir e ji xwendinê pirtir bêtir yanî. Fe min xwest ez meculî şixul do temam bikim û têkevimê. Belê em behsa vê xalê bikin ji xwe warê şixul bawerim li gel kompaniyeke mezin ji xwe hûn kar dikin em behsa hinekî karê we bikin ev çend sal in Hûn li gel vê kompaniyê kar dikin mamoste Cîhad? Ew bi xwedê destpêkê me li vi derê li Almanya ez ketim kompaniyê Telekom jê re dibên Telekom kompaniyekê yekê ser mistewa Ewropa tê ke mezûn bûn û teknolojiyê tê de heye yanî û ê çarê ser mistewê alemê tê. Me dûr de dûra Dûra çar sala kar kir. Di pê re ez ketim vê kompaniyê niha ez pê re kar dikim jê re dibên MRK Media AG. Ev kompaniya jî îbara an yanî grûpek e ji şerîketa. Her şirketek tê de îxtîsasê yên de tiştek e di mecalê teknolojiyê de, di mecalê bîneya de, di mecalê taqa de, di mecalê ew Yani ya bibê meseleyê malûmat û dero. Gelekî baş e. Baş e em bên behsa lêkolîna we bikin mamoste Cîhad. Lêkolîna we tu ji aliyê kê ve hat hilbijartin ji bo beşdariya di amadekirina vê lêkolînê de? Ew bi xwedê behsê ilmî li vê derê me dest pê kir li Almanya yanî behsekî berê nehatî çêkirin berê çênebûye li di cîhanê de. A yekem ve ya wekî naverok e. Belê. Hev berî vê teqrîben salek û du mehe me dest pê kir me dîrase kir bi şekilkî nazarî eno em kanibin Vê teknolojiyê ê çîlî pêncê ji îtîsalato em konibin di xizmetî zîraetê kin. Rabî li vi derê me ixtiyarek çêbî ino em vê tiştî tetbîq kin ser. Razo em bi Efrînî dibên rezê tirê yanî. Belê belê. Erê. Tirê. Ê li vi derê li Almanya rezin hene hatine çandin di caya de ne yanî wekî çû ev bibên çak û tê de rez hatî çandin. Xizmetê wê rezina çetin dibê li ser însên. Fe fe me muhawele kir no em konibin vê teknolojiyê xizmet wê rez nakin ge em konibin li ser însên şixul qoloyî bikin û kêm bikin û bi nefs الوقت bi terîqok deqîq li toliyê em pê gînin netîceyan deqîq. Gelekî baş. Bêrûn mamoste. Gelekî baş mijara lêkolînê çawa dikaribe stîfadê û sûdê ji teknolojiyê bike. Tu behsa nifşê pêncan ji teknolojiyê dike di warê çandiniyê de. Belê. Ew bi fikrê fikrê vê behsî bi şekilkî esasî qaîm e ino meselan li ca me ev bibêm mesahetek erd heye ew mesaheto di çokî de ye di wê mesahetê de rezik hatî şandin hew rezo em mesahetekîn de textiye dikin bi rêkê teyaret bidûn teyar yanî teyaret dron Belê. Hew hew teyarna tewasul dikin bi ebracê cîlî pêncê re hew ebracna jî bi kûn textiye dikin wê erdê û hew ebracna muttasil ne bi robotikî li ser erdê û hew roboto jî muttasil e bi şoşokê li dervo yanî li dervo li eye cî bûye mesela. Fe fe hev roboto korî gêndo Toxê em do dikevê nov vê rezî ew vê coyî ji te re xeber didê meselen no axto meselen quriq bûye tiri wê tirî ji te re jê dikê ji te re xeber didê îze meselen hev rezo nexweşi tê de heye ji te re xeber didê ji te re dişînê ser şoşê te re dibê ino Filon do filon dewro filon ew mesela nexweşi tê de heye ew kurm li ser ew zeng li ser giçiyê se û helê didê te û te re dibê ino gerek vê dermano ji vê ewê re te û te werlêxînê. Me edey wê ji te re xeber didê mesela nisbê oxê di ber doro do mesela di ber rez dero do ino nisbê oxê Nîzamî ye lê ne nîzamî ye û ji xêrî wê jî ji te re meselen wê rezî gî diçinê dikê îçî bibê sandiqa muhara dervir do wê do û ji te re derdixînê dervayî rêz te re dikê îçî mokînê. Îzen li vê derê ino te oxto ne bi hacet e te herê nav rezî xwe illa doxê dikê biçinê û doxê dikê biçinê jî meselen li dervo dimînê. Tu li cem şoşê xwe dimînê, li ser şoşê sêr dikê û hewa ji te re gi tiştî dikê, tê sondiqê ji te re dikê îşî mokînê û xelas dibe. Fe li vira em hem wextê kêm dikin, hem em cihid teqlîl dikin, hem meselen bi şekilkî deqîq ew dibe û ê ê ê ji vê bêtir yanê muhimtir eno erdin hene meselen însan çetine pêgînê. Bes hew roboto konê pêgînê û konê mualeca kê û konê çêkê heta ji te re xeber didê meselen kijon semodo ev erdo meselen semod kijon semodo û kijon nû ew bi hewcetê gîndo ye. Gelekî baş e. Belê. Gelekî baş e ji xwe ev ev lêkolîn û ev encam gelekî tiştan em bêjin wekî diwefirîn bi erebî em bibêjin berekî baştir çavdêriyekî li rewşa wî re zî gelekî pêvajoyek mezin ji karê çandiniyê pêşkêş dike ev xizmeta han destê we sax be. Baş e mamoste çawa çawa hat erêkirin piştî ku encam derketin yan çawa hat erêkirin ev lêkolîna we û ev xebata we? Bi xwe li vê derê Almanya yanî vê behsa daxê me ne dest pê kiriye hikûmet teqrîben 3 milyon û 700 hezar euro dome. Got ino li vê behsî meselen em kê pê çêkin bes em nizanin ino li toliyê meselen êkê binecihê lê nonecihê meselen nebêliye. Welakin li vi derê yanî tiştî dê lê me re tejî bê ino yanî yanî tiştekî me dîşta re tewfîr dike dikanê îtîmad ser gindokê git pêş diharet behsê xwe de. Fe li ser li ser vê esasê yanî teqrîben em solik û du miho tê dişuxulîn bade solik û du miho em dok hatin yanî em pir li ser erdê dişuxulîn em li mekteb dişuxulîn me der dikir lê li toliyê badî me xilas kir me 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 behs gî bi şekilkî kamil li ser erdê li ser rezikî di çokî de li bajarê Koblenz li vê derê li Almanya me tecribe kir û meşî bi me re wek em dibên û zêdetir jî hîn. Gelekî baş. Fe tiştekî pir xweş bî û û seraheten me me kêf kir yanî ji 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 notabê me û cehdî me ji sal salek û du meha ji bo şêra neçû. Bi encam da û bi encamekî baştir ji gumanên ku we danîn ji bo encaman gelekî baş e. Niha hûn nêzî çend bûn mamoste Cîhad? Yên ku beşdarî amadekirina vê lêkolînê her wiha jî wekî Kurd di tenê bû yan ji bilî te jî hebûn lêkolîner? Bi xwedê mamoste em em pênc mendis bûn. Em hatin îxtiyarkirin ji Almanya tev de. Çarid çarid bi min re Alman bîn ez tenê Kurd bîm. Yanî Em bi hevdu re me kar kir. Erê. Gelekî baş e. Niha em em behsa karekî din bikin, xebatekî din bikin ji karekî we yê mirovî jî heye mamoste Cîhad em dixwazin behs bikin rûpelek we bi navê serkeftiyan û projeyên Kurdan li cîhanê. Em behsa vê gavê bikin, em ji we nas bikin mebesta te ji vê Ji vê gavê çi ye rûpela ev rûpela ku di warê mirovî de hûn xebat dikin? Belê. Ew bi xwedê rûpelê Încezat wa Meşerî El Kurd fil Alem. Belê. Ev rûpela ji berî vê pênc sala de min çêkir. Hedefê min ji vê rûpelê hedefek de hedef min ji pişkên de hebîn. Hedefê yekê însanî bî, hedefê dudiyê yekbînê Kurda bî. Yanî daxê me çêkiriye, daxê min çêkiriye ez pê hesîm miletî me û Kurd li Kurdistanê Sûrê bi hacetek em li kêlekê biskinin di vê zerfî çetin re tê re derbas dibin. Li ser wê esasê min vê rûpela çêkir û min wextê xwe daye û min cehdekî pir mezin daye û min ferîqek li ser erdê çêkir ew ferîqa jî şebabid me û Kurd yên camî. Belê. Bi me re li wê derê kar dikin. Ferîqek heye ji tixtura bi me re kar dike, ferîqek heye ji istaza bi me re kar dike li wê derê li ser erdê. Hev cuhdagî me kir yek ke em têkin xizmetî miletî xwe û Kurd. Û bilfeil ji teqrîben ji pênc sala heta niha em kanin bibên duha derdorî teqrîben sed emelet heye, sed emelet cîrahî heye me çêkiriye. Me gelek zarok di wextê de îda de dera de me bi kinc kirine. Me gelek me gelek yanî nexweş hare kirine em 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 dermên jê re dikirin. Gelek telabê me Kurd hene yên bekelorya yan sefî nihê me dewrat jê re birine me tescîl kirine. Pir tilab me cama hene me jê re tiştî cama ê nikanin bikirin ê dibiha tiştî biha meselen em em jê re dikirin manê xwendinê xwe temam bikin û heta ji destî me tê der em xizmet dikin û em timî ban dikin bi yekbînê Kurda بعيدا عن التخندق حول او او خلف اي توجه سياسي او اقليمي. Belê, belê gelekî baş e. Gelek xizmetên cûr bi cûr hûn pêşkêşî xelkê dikin, xwendekar, kesên nexweş, zarokan di cejna de xebatek pîroz û saeta we xweş. Baş mamoste niha ji bo ciwanan li derve çi şîretê we ji bo wan heye? Kesid niha hatine derve şebabid me û Kurd, keçid me û Kurd yanî ji ê jê tê xwestin seraha konibin xwe pêşxin li ena niha hewna gihîştine cîkî cîkî wasta tê de tune. Gihîştine bajarekî bajarekî tu nikanê tu nikanê li vê derê bibê ez ez lawê filanî me û bavkê me filan eşîrê ye û bavkê me ji filan ji filan derê na. Li vê derê bajarek îtîmad ser mêjî te dike, îtîmad ser zekayî te dike, îtîmad dike tu çi qasa cem te rih heye ku tu xwe pêş xînî. Çi qasa îrade li cem te heye ku tu xwe pêş xînî. Fe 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 wê mantiqî ino meselen li welayet me re pê difikirî li vê derê îxtîlaf dibe tekê li vir xwe tatwîr kê dikê çê lûgatê do dikê xwe pêş xînî tiştî te sifte heva ji te tê xwestin yê dudiyê Tekê muhawelekê ke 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 eye mecal ena te têkeviyê tekê ji jêr de dest pê bikê û derkeve yanê niha rûyê hirû tekê nebê eno ez ez mendis ji ji Kurdistanê hatime ew ji Sûriyê hatime gerek ez li vê derê mendis bişaxlim mubaşereten na leeno li vê derê tu nikanê ke muhendis bişaxlê û tu ji derve de hatiyê. Xetê muhawelekê siftah wekî însankî tîqenî têkeve, wekî musaid muhendis têkeve, heta ku mecal mişkile tune ino tu amêlkî adî dakeve, manê tu bielmê tişta yewaş yewaş tu derkeve. Hev gerek li ser vê nixteyê terkîz kin, leeno î dibê ino ez bi filan şehadê hatime û gerek ez bi filan şehadê ille bişaxlim û ille têkevimê, hew tişta pir zehmet e li vê derê kewna teknolojiyê li vê derê û tiştî li vê derê li ser erdê û di şirketa de li cem e li Sûrê tune ye û belkî bedî 5 sal din û 10 sal din jî hîn nekeve Sûrê. Ji ber wê yekê gerek li vir şebab razî bibin ina dokevin bişaxlin şehadê xwe kêmtir û paşê yewaş yewaş derkevin heta kanibin di îxtîsasê xwe de bi şekilkî kamil bişaxlin û kar bikin. Belê, divê bawerî hebe, xebat hebe, berdewamî hebe, li gorî rewşa ew welatê ku çûnê dê hewl bidin bigihên encama ku bixwazin, ji ber ne hêsan e. Ti her welatekî, zimanekî din, çandekî din, rewşekî pêşketî ji Teknolojî di her wiha di rewşê din jî gelekî baş şîretên te mamoste Cîhad niha helbet wê zehmetê jî rastî we hatibin. Bêhtir çi zehmetî bûn yên ku rastî we hatin di vê pêvajoya ku hûn derbas bûne ji vê xebatê? Bi xwedî te xwe me re tê yanî bajarekî tu dibînê sîstemî gendo, qewanînê gendo, lûxetî gendo yanî hevokî çetinbûnek li pîşê me re yanî sifteh wekî çaya xwîn tê. Hev tiştina însan yanî daxej herbê revîye tê hew jî yanî tiştekî giran e yanî ku nefsiyen yek nevehesiye î qiçkê xwe li pişt xwe hiştine î xudanet xwe hiştine î li wê derê meselen kesit gênda şehîd ketine derbîne yan ev tiştakî nefsiyen însan ser sifteh jê muanetek pir mezin dibînê daxêne digînê vi derê bile îdafe ji meselê lûxa û û meselê îndîmaj di vi derê di mujtema de yanê çîçkê wext pê pê gereke. Welakin em timî dibên rûyê hirû rûyê hirû daxe îrade hebe kes nikane li pîşê te biskirê tu kanê xwe pêş xînê û tu kanê ji kesid wanê sîqet kirine te û tu şandine dervo û piştê xwe bi te mekin kirine tu kanê bona ra bibê ina ez bi qaser vê ewê vê hemlî we çakirî ser piştê min e û niha ez ê pêş dikevim û ez ê navî kurda rakim û ez ê navî welatê xwe bilind rakim li vê derê. Gelekî baş e. Dema ku mirov li gorî şert û mercê wî welatî bimeşe, xebat bike, helbet wê derfet jê jêr were pêşkêşkirin ji wan welatên ku gelekî guh didin mejî, guh didin karînan, guh didin ciwanan û lêkolîneran û kesên ku bixwazin Him xwe fêr bibin, him jî xwe pêş bixin, him jî ji bo wî welatê jî pêşketinê pêk bînin û bînin. Gelekî baş e. Niha di dema me jî hindik mayê mamoste Cîhad projeyên te di dema bê de çi henin? Gavên te yê bê? Bi xwedê niha projeyên me li welêt ez dixwazim bikim niha bi taybet û ser vê esasê yanî liqa'in me hebîn bi kesid kesid di îdara zediyê de bi taybet bi. Bi mamoste Îlham Ehmed re rûniştin berê vê. Ge em kanibin بنیه تحتی ê اتصالات ê teknolojiya ge em kanibin Rojavayê Kurdistanê tehdîs kin em çêkin em em pêşxînin wekî sîstemkî Almanî li wê derê em ava bikin. Ev proje eger pêk bê çiqasî wê xizmeta warê teknolojî di û îtîsalata di li gorî tu dibêji tu behsa elyafê dewî dike mamoste bi erebî tê gotin. Belê. Belê fiber optik elyaf dewî ye yanî heva Tiştekî niha li vê derê li dewletet pêşketî tiştekî esasî ye ge bajar tev da bi pêşkevê leeno rûyê hirû 40 cem te heye li ser erdê ji şebekê neqil ji şebekê taqa ji şebekê heta ê nifit ê xazê tu çi dixwazê ji biniyê tehtî gî îtîmad dikê ser elyaf dawiyê. Fe rûyê hirû ge cem te şebeka elyaf dawiyê hebê Mekin bê û jêhatî bê û bi terîqak ebê wekîl vê derê çû Almanya çê dikin bi terîqak pêşketî hatibê textîtkirin hew bajara ê îstîfadê gî jê bibînê îtîbaran yanî yanî tikê tikê bibê ina ابتداء من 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 شخصي عادي حتى شركات تف مازن ê fêdê jê bibînin û ê îstîsmarat ê teşcî bin û her tiştek ê pêşkevê gegidaxê bunyet îtîsalat li cem me re mekin bê yanî niha rwê hirû rwê hirû meselen li cem te li Kurdistanê Sûrê pirrik ew dibên dibên îtîsalat girone û em nikarin deynkin û telefîn û û û yanî hev tiştino gî gî bi lemhil basar hil dibin fî hal بنية تحتية اتصالات اعتماد كسر الياف ضوئية تلقائيا تكون شبكة متطور براكبينة وامور جي حل دبن بالنسبة للمواطنين عادي يعني بلي بلي وبالنسبة للشركات او دار برضو يعني هوجي دوري خو بردليزي انه شركات ببيش كافن كون بنية خو واساسي لسر الياف ضوئية تشيكن وبالتالي شركات تافتو بيش Gelekî baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji mamoste Cîhad Kerem bike. Ez li dawiyê bi Xwedê dibêm spas ji we re. Saeta we xweş ser vê îdaeyê we çêkirî, ser behsê ilmî me çêkiriye. Û wê dudiyê jî ez kesid me li vê derê Ewropa ez Ban dikim eno kes miletî xwe Kurd li Kurdistanê Sûrê bîr mekin, milet bi hacet e, milet bi hacet her yek ji me çi konê li wê derê bi harikê li eno bi rûwê bi dehemerî û bîstmerî û bi min re deyn dikin wed'îgên do û me dî pir tenike pir yanî ew gerek me re li kêlek ev dibiskinê. Heva yek û ê dudiyê ez bi hêvî me ku Kurd timî yek û yek bimînin. Helbet gelek spas ji bo te Endezyar Cîhad Ehmed bi me re bû bi riya telîfonê û xebata we pîroz û her dem hûn serkeftî bin.